Şer û tundûtîjî û kuştin û birsîkirin şandên hikûmet û opozisyona Sûrî naçar kirin careka dî li ser mêza danûstandinên aştiyê li Astana li hev bên. Beyannama dawiyê ya kombûna bi çavdêriya Rûsya û Tirkiye û Îranê li ser mikomkirina agirbesta meha dozdehê sala borî rêkeftin. Wê rêxweşker bit bo danûstandinên siyasiyên Cinêv. Hikûmeta Sûriye pêşwazî li encamên kombûnê kir û li heman dem de berdewam e li ser hêrişên leşkerî dijî serhildayan li nêzîkî Dîmeşqê û başûrê Helebê û Dêrizûra rojhilata Sûriye. Serokê şandê hikûmetê kombûna Astana bi serkeftî nav kir. حيث قمنا بكل ما يمكن. Hemû tiştek kir bo nehêlana astengan û em bawer dikin kombûn li ser mikomkirina agirbestê serkeftî bû û ev rêxweşker e bo danûstandinên siyasî di navbera Sûriyan de. Digel bi dawî hatina daxuyaniya Beşarê Caferî û di bersiva pisyarekê de got, bo me zor bijane digel hindek Sûriyên girêdayî bi ecindayên derve kom bîn. Ev rêkeftina nazik û hestiyar pê naçit hember pirsgirêkên Sûriye û tawanbarkirina yek û du bo demekî dirêj bimînit li dema opozisyona Sûrî haşa li beyannama Astana diket. نحن لسنا طرف في هذا البيان. Em ne aliyekin di vê beyannameyê de ev rêkeftina di navbera Îran û Tirkiye û Rûsya de ye û li dema ji me gotin wê beyanname wekû beyannameya dawî ya Asîtana bê ragihandin me got em li ser çend xala li hev nakin ya girîng ew e tiştê ku Îran li Sûriye dike. Rûsya ewa baladest li Sûriye bi merem hewl didit kombûnê ser bêxit û ecindayên xwe bi cih bikit ku li ser daxwaza Îranê Amerîka beşdar nebû erê ev çi peyamekê digehînte Amerîka? Min guman nîne Rûsya û Îran û welatên dî têdigihin ku zor zehmet e danûstandina baş bê kirin bêyî tevlîbûna Amerîka. Ez bawer dikim ev pareke ji nexşeyeke siyasî ye ku li dawiyê Amerîka wê piştevaniya helwesta Rûsya bike. Ne bi tenê Amerîka nehate daxwazkirin lê hêza Sûriya Demokrat û PYD ew Amerîka piştevaniya wan diket li ser daxwaza Tirkiye ev ê carê nehatine vexwandin. Beyannama Hesedê gumanê têxte ser serkeftina kombûna Astana û ev e heman bûçûna şarezayê siyasî Michael Rubin e. This was a move that Ev bizave ji encama nêzîkbûna Tirkiye û Rûsyayê û dûrxistina Kurdan ew ê xwedan desthilat weke dibêjin li Rojava. Egereke ku danûstandin wê zehmet û bêencam bin. Helwîstên tundên her du aliyên şerkerên Sûriya geşbîniye bi xwe ve nagirin li dema opozisyona Sûrî her ji niha dibêjit wa heye beşdariye di danûstandinên siyasiyên Cinêv li heştî meha bêt neket. Xalid Fetah Dengê Amerîka.